Kenan para Ebya bina Proje aştiya cihaneye u mixabin li gelek welatî jî gelek rojnameger, gelek nivîskar, siyasetmedar, parêzvanên mafê mirovan mixabin ew ê di girtîgehê de yekê îlonê pêşwazî bike. Em dikarin bêjin li welatê ku hiqûq lê tuneyê, li welatê ku edalet lê tuneyê, li welatê ku em bêjin yekperestî û faşîzm serdest e, li wî welatî jî mixabin rojnameger, nivîskar, her wiha parêzvanê mafê mirovan û siyasetmedar di girtîgehê de ne. Em dikarin bêjim li Tirkiyeyê bi rastî jî kîja iktidar hatî di destpêkê de çapemeniya azad hedef girtiye. Îro bi gelek zagonên ku iktidar derdixe bi va zagonana kesên ku zirarê didin civakê serbest tê berdan, kesên ku em bêjin tecavüzê dikin, kesên ku em bêjin destirêjiyê dikin, kesên ku em bêjin hişbirê difroşin, kesên mafya avana hemû bi zagonên ku tê derxistin serbest tê berdan. Lêbelê îro rojnameger ku em bêjin mafê parastina civakê diparêzin, rojnamegerên ku pîşeya xwe dikin îro bi awayekî bêhiqûqî, bi awayekî bêedaletî di girtîgehan de bê suç tên girtin. Ji ber wî hawî em bi münasebeta yekê îlonê em dibêjin rojnamegerî tu carî nikaribe darizandin. Em hêvî dikin ku ev yekê îlonê roja aştiya cîhanê bive wesîle ku li her welatê ku hiqûq û edalet tuneyê li wî welatî her rojnameger azad bibin û bi awayekî azad bikaribin karê xwe bike. Em dibêjin, dîsa em dibêjin rojnamegerî ne sûce, rojnamegerî nikaribe darizandin. نجمة